Gavên vir. Piştî zêdeyî mehekî ji êrîşên Dewleta Îslamî DAIŞ li ser herêma Kobanê û gundewarê wê û piştî şerên kolana yê ku ev e demek bû di nava taxên bajarê Kobanê de derketî, ji duh ve çekdarên DAIŞ ji nava bajarê Kobanê vekişiyane û ji vê sibehê ve şer û pevçûn sivik bûye. Ji alîkî din ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî berdewam e bi bombebarankirina çeperên DAIŞ. Çalakvanekî ji bajarê Kobanê ji Arkê re ragihand ku ji vê sibehê ve şer û pevçûn di navbera hêzên YPG'ê yên bi ser Partiya PYD'ê û çekdarên DAIŞ di nava bajarê Kobanê de sivik bûye. Lê ji alîkî din ve şer û pevçûn bi tundî li derdora bazara El Hal û devera pêşezazî anku Sînaa li rojhilatê bajêr berdewam e. Di vê derbarê de serkirdê leşkerî yê Ketîbeya Şemsil Şemal Ebû Leyla ji Tora Welatî re ragihandibû ku şeva borî hêzên wa xefkek li taxekaniya Ereban de ji çekdarên DAIŞ'ê re vedabûn ku di encam de sê ji çekdarên DAIŞ hatin kuştin û di du birîndar bûn. Her wiha û li gorî çalakvanên meydanî ku çekdarên DAIŞ xelkê gundên Qulingê û Bîr Nasir û Qiblê û Metîn û Gorquling û Şeşê neçar dikin ku ji dev gundê xwe berdin, wan ber bi parêzgeha Reqa û Eyn Îsa û Tirkiyê ve dibin. Heman çalakvana da xuyakirin ku niha DAIŞ ketine gundên Eyn Betta û Xerebnas û Taşloka Jêrî û Jorî û Bozîk û Bîr Omer û Garoz û Xirab Mûsa û Qebecexê de û dest bi dizî û talankirina van gunda dikin. Ji aliyekî din ve ji şeva borî ve balafirên Hevpeymaniya Navdewletî pênc êrîş li çeperên DAIŞ li daristana Ebrûş û Elbellor û Kaniya Ereban û Mamîd dane. Hêjayê gotinê ye ku ji duh ve şer di nava bajarê Kobanê de sivik bûye û tenê şer li derdora bajêr berdewam e û tevî ku çekdarên DAIŞ ji nava bajêr vekişiyane lê li gor çalakvan û serkirdên leşkerî ku hê metirsî heye ku Kobanê carek din bikeve destê DAIŞ de, ji ber alîkariyên leşkerî û çek ji aliyên Reqa û Helebê ji wan re ditin. Ji bo bernama Ark, Helebçe Sedûn.